Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fîgûdû piştî cejna Remezana pîroz. Hêvî dikem cejn bi xêr û xweşî ser hewe em ya borî bîtin. Careka dî em û hîn geştine fîgûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername li rojanên tête pêşkêşkirin radibîtin. Mêvandariya kisanek yan çend kesan a bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çend giftûgoya ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo biter xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî ev rû em rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Ferset Îbrahîm Şalî, cêgirê serokê Lijna Para Olompiya Iraqê bo karûbarên Herêma Kurdistanê, Heman dem de şareza edbiyavê kem endam û xwedan pêdiviyên taybet û heman dem de mamosta tête Inyasîn bi xebîrê êkê Herêma Kurdistanê bo kêm endam û xwedan pêdiviyên taybet. Babetê me ev rûke anehiya xwedê dê girêdayî bîtin bi wê çendê ve ku em bizanîn kêm endam li dîv pêverên cîhanî, Kî ye kêmendam? Kî ye xwedan pêtiviyên taybet? Çi cudahiyek di navbeyna kêmendam û xwedan pêtiviyên taybet de heye yan jî ev e hema peyvek e û her duk wek yek in? Heman dem de li tewerê dîmayê yê duê jî em ê behsê werzişa kêmendama keyin çi ast de ye û dê kî vê werzişê pêşêxîtin û ev werzişe li ser astê cîhanê çend giringî pê tete dan? Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgû kirin. Hînîn hêja jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe bî digihîte mamostayî. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çaxa ev rû bo êvara badînan. Gelek sax bî. Bi navê Xwedê mezin û dilovan êvara we û êvara Behdîna û xelkê Kurdistanê xêr û xweşî bit înşallah. Înşallah. Daymen xweşhal im ez li Efrîka li xizmeta we me û bi şêm pirêka şaşa rengîn ya bi hedînan sat xizmeta bi zaravê xwe xizmeta xelkê xwe bikîn û xizmeta xelkê Kurdistanê bikîn. Hindek hindek tişta behs kîn renge yê hatîn behskirin em jî bi şên wî dîwarî cantir ava kîn û Înşallah. berekî li ser berekî dideyînî. Înşallah. Mamostayê min em destpêkê dê behsê hindê kenîn. Her tiştekî hebîtin bîtin pîverên cîhanî bû em bêjin hat bîne danan heta navek yan tiştek hebîtin ku kevîte ser ezman û kevîte ser deva. Li dîv pîverên cîhanî kêm endam em ê vêrê bêjîn kêm endam. Kî kêm endam e? Cîhan çawa zanît filan kes kêm endam e? Belê. Dîv pêwerê nêvdewletî ew kes e kesê kî kem endam e ew ê ku Pelekê xwe ji dest day. Bi caw pela çi dest bet yan pê bet yan çav bet yan. E'zaekê leşî, endamekê leşî. Endamekê leşî. Yan axiftin bet ku bibite, bibite. Rêgir le çalakiyê wî yê tu rojane wekû pêwîst Wekû kesekê dî renge neşêtin edayê xwe yan çalakiya xwe ya sirûştî ya rojane cêbecê kin. Ev bijnewî kesî kesekê kesekî kemendam serastê nêvdewletî. Ev bo vî kesî yanî ew kesê kemendam rêje gelek hate bilindkirin. Li her du cengê cîhaniyet êkê û duê rêja kesê di kemendam li serbestayê nêdewletî gelek bilind bû. Îna cîhan naçar kir li ser wê rêjê rîn nexwarê û biryareka nêwdewletî li ser bide. Zor baş. Mamosta cenabê te behsê rêjê kir. Baş e. Me li Herêma Kurdistanê em ewilî dibêjîn Me çawa kêm endam dîtiye? Me hema dîtiye her endamekê leşê pêvenebît wek û pîverên nîvdewletî me jî wisa dîtiye yan xandina Herêma Kurdistanê bo kesanê kem endam xandineka cudatir e. Îca çi başî bîtin yan jî xirabiyek tê de hebîtin. Belê. Caran mistewe têgihiştinê, astê têgihiştinê ya komelgehê bi şêweyekî giştî li Kurdistanê bo kesê kem endam nizm bû. Yanî bi gelek peyvit hatine gotin derheq kesê ke mindam nehejî wî bûn bi rastî. Wekû peyva daxwaza lêborînê dikim. Bes vê dibîn me bîra bîra xwe bîra xwe da bizanîn ka me tetewur kiriye an ne. Ke digotinê seqet, digotinê kesê kûre, digotinê kesê qop, kesê şil, kesê kerr. Ev vê tenê hemî ew peyve ne ku ne şayesteyê beşerî ne û Rebbil Paşveçûnek bû kesî tê de bû. Bêguman Xwedayê mezin jî kerem kirî dibî Weleqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Fî ehsenî teqwîm yanî. Ji hemî tiştî ciwan. Belê ew ê ku destekê ji dest didit, pêyekê ji dest didit, çavî ji dest didit, guhî ji dest didit, zimanî ji dest didit û her tiştekê dî aşkira ye. Bi zanîn yan jîrî yan aqilî ne destî daye ne pêyî daye ne çavî daye ne guhî daye. Û eger tu seh kî ye rêja ev kesê dike me dam eger bo ecwa û bîe bo bête feraham kirin dê bînî misteweyî telîmî yê zanistî gelek dê pêş ve çîtin. Bes nûke em ji bi'sel ismil fisûq Ba'de lîman xilas bîn em gihiştine merhelek dî ku mistewayê têgihiştina kesê kesê kurd beramber kesê kemendam nûke gelek yanî gihiştiye mistewayekê baş e. Dibêjine kesê dest û qaç nebit yan şelel bit yan nebit birî bit dibêjine kesê kemendam. Dibêjine kesê gulê nebit naaxivit dibêjine kesê nadû nabîst. Kesê nebîne dibîjnê, kesê nabîna piçekê dibîne dibîjnê kembîna. Heta evê ku caran digotinê texelluf eqlî bedaxwe nûke dibîjnê kem tuaney jîrî yanî mistewayê jîrî yê têgihiştina yê têgihiştinê yê nizm kêmtir e ji hindek yê nizm bû yê hey bes yê nizm bû. Ew jî ne guneha wî ye û ev e diyar e îmtîhaneke têkeftî. Bes li vêrê peyvek dijî li gel kesê ke me dam tê te bikarînan ku bêjinê kesê di xwedan pêdiviyê taybet. Cudahiyek heye mamoste yanî navbeyna ev e ku xwedan pêdiviyê taybet e yan ew ê henê kem endam e yanî çi cudahiyek heye? Yan boçî ev her du nave hene? Axir bila her êk ba ma dê boçî li ber xwe jî em zehmet û şêlî keyn ber wî kesî yê ku ev ev wasfa jî çite ser ber wî jî şêlî keyn. Rast e. Halê wî têra wî heye. Nav lazim pêtiviye nav tebîrê biditiş haletî. Hemîşe ya dirust wesa ye. Kesê di xwe de pêtiviyê taybet evê ku eynekê jî dikite çavê xwe Ew jî dibite kesê xudan pêtiviyê taybet. Evê ku şekir heye û hebêt rojane ewa tiştekî taybet e pû ve ew hebke. Zexti heye. Tiştekî taybet e pû ve. Ew jî xudan pêtiviyê taybet e. Pêtiviyê taybet e. Êk neşit xwendinê bixwînît eger eynek li çavê ber çavê tû nebin eva xudan pêtiviyê taybet e. Bes çi guneha xwe heye. Belê. Bibore pêwerê nêwdaletî bo wî kesê ku ew ê pir jî nebî dibîte kesê Xuda pêdiviyên taybet. Li vêr 2010 ez bi xwe hazir bîm li mu'temerê Durban li Cunub Efrîqya. Tek rehemî welatê di beşdar bû biryar li ser hate dan ku navê kesê xudan pêdiviyê taybet kem bibite yanî bibite kesekî kemendam kelîmek tewhîdgê girtiye li ser rastê nêvdewletî tenanet yasa îtîfaqiye dewliye li eşxas Zewî lîaqa. Xilas ne îhtîyacat el-xassa ew nîne. Kesê xwe da pêdiviyê taybet jê ve bî. Kesê kemendam. Bi îtîfaqiya nêvdewletî jî bi wî navî hate derêxistin, bi wî enwanî hate derêxistin. Li vê rê bi xisûsiyeta kesê kemendam berze dibîte di nav xwedan pêdiviyê taybet de. Yanî ew ê dijî têne nav de. Yanî ev ê kiliyek jî nebitite di nav de. Ev ê ev ê kêşit tenduristî hebin. Zor baş. Mamosta çend xedre dê li wî bît wekî ku cenabê te gotî yekê keçel ew jî xwedan pêdiviyên taybet bît û yekê dî dest û pê pê venebin şelel demaxê hebît ew jî xwedan pêdiviyên taybet bît. Yanî çi guneheke beramber wî dê hête kirin? Xedrek li her du ka tê dikirin. Xedrek li her du ka tê te kirin. Ne ev ê ne pirç An ev ê gelekê tên. Bi manzarê dixwînît, nabînît, îlla manzara pêş çav Bes zanayekê mezin e. Yanî kesê kesê kemedam li gel wî ne nayê te miqarenekirin. Û edayê wî yê rojane mihtacî kesê nabet. Ne bêguman ev ê destek nebit. Renge heta neşêt haşa neşêt pêlaveka bi qeytan bi xwe bikirit. Tu bîjî ez ê bi destekê me ez ê pêlaveka qepax kim ê ne neşêm qeytanê xwe bi girêdim. An ev ê ev ê pey dê mihale kitin dayma nezrihan dê biketin ku rêkê dîr nedite ber sîngê xwe. Neşêt bigehet. Ev ev kesê kemendam e ku rêgiriyeka hê di karê wî yê rojane de. Zor baş. Cenabê te behsê em bêjîn wê îtîfaqê kir ewa ku li ser astê nîvdewletî hatiye encamdan û em bêjîn wajo li ser hatiye kirin. Em dihîne ser Iraqê. Di nava wê îtîfaqê de Iraq li kîj xalê dirawestiya? Cana. Îtîfaqiya nîvdewletî bo kesê dikemendam li ser astê cîhanê hate îmzakirin, çendîn merhele hate îmzakirin li bin çavdêriya Mutehîde. Heta bî îtîfaqiye ew îtîfaqiye çendîn dewlet daxil bûn. Misadeqekirin Iraqê jî Iraqê ki ji wan dewleta bû ku hatiye misadeqe kiriye ew îtîfaqiya nêvdewletî bi taybet maf û îmtiyazatê di kesê kemendam. Bawer bike ew jî mezinahî vedigere bo Xwedê û cenabê Mam Celalî. Cenabî zîd kemendamî gehişt. Ez bi xwe li Bexda bîbû min dît. Mianatê di kemendamekê dizanî û bi xwe ne kemendam. Mianatê di aîla kemendamekê dizanî rengê wî di aîla xwe de kemendam jî nebit. Wesa teamulê li gel kemendam û rewşa kemendamê dikir. Yanî bawer bike li hemî muesesatê dewletê hate rafizkirin ku ew îtîfaqa bête îmzakirin. Tenha cenabê wî îmza kir û Iraq daxil kir li wê îtîfaqiyê bi îmza Serokkomarî cenabê Mam Celalî. Hindê sîmayê Iraqê li ser misteweyê nêvdewletî piçek hate şiştin ku Iraq hest bi mesûliyetê bike tu çite bin barê xizmetkirina kesê kemendamê welatê xwe ve û rêja kemendama li Iraqê rêja gelek bilind e. Heta nûke pitirî 3 milyon kesê Iraqê kemendam e. 3 milyon kesê ev rêje gelek metirsîdar e li ser misteweyê vê navçeyê. Bes piştî serokatiya Komara hatî xwarê cenabî musadeqe kir. Bes protokolet mînet. Kar pê hate kirin wekû hikûmet ku wê protokolê îmza biket û bikevîte bin wî barî ew barê ku baweriya serokkomarê wî wextî cenabê Mam Celalî bawerî dayê. Ne bedaxewa. Ne bedaxewa. Piştî ji def cenabî xilas bî Hema her ew bû? Her ew bû. Mesuliyeta hikûmetê, hikûmeta tenfîzî tenfîz kete protokolekê. Ew protokola hikûmeta Iraqê neçû jêr barî tenfîz nekir. Protokol îmza nekir. Ew dewletê ku protokol îmza kirî 92 dewlet in ser mistewayê alemê. 92 dewletê tesdîq kirî îtîfaqiya û protokola îmza kirî. İmza kirî. Tenha Iraqê tesdîq kirî û îmza kirî nekiriye. Gel 72 dewleta neçûne di bin wê îltîzamê. Xeletî çi ye? Yanî nehate îmzakirin. Iraq dê kevîte meselen dê kevîte bin çi tişt ve? Dê barekê qurstir kevîte ser milê tu yê yan jî heger hat ba îmzakirin ew protokole wek wan welatên diyên ku îmza kirîn da jîn û jiyara kem endamî xwedan pêtiviyên taybet berevkêş a qarekê dî veçît yê baştir. Can e. Hate tesdîq kirin û nehate îmzakirin protokolê. Îmzakirina protokolê ji layanê dewletê ve dewletê çi dibin îltîzamata ve. Yanî mulzem dibin wê îtîfaqiyê cêbecê kitin wekû xwe û bi Iraqê ne ji wê îltîzam wan îltîzama raket. Eger Iraqê kirba wê ew îtîfaqa îmza kirba barê wê barê de gelek giran bit. Ano ke her kemenda munezematên mujtema medenî tişan şikat li Iraqê bikin ser mistewayê nêdewletê. Da navê Iraqê hindî neşiyaba. Mistewayê mistewayê meîşiyê kemendamê Iraqê bigeyîne te pêwerê nêdewletî ew pêwere sabitin. Navê Iraqê de çita lîstê rej de her sal de navê texwarê ku rê îhtîram û rêz û teqdîr li kesê kemendam nayête girtine li Iraqê ji ber ku Iraqê neşiya evî bikit evî bikit evî bikit bû kesê kemendam hewlatiyê kemendamê Iraqî. Ji ber vê yekê Iraq neçûye di bin wî barî ve. Em jî beşekê niş Iraqê Kurdistan dî qanûn destûrî. Em jî neçûne, Herêma Kurdistanê jî neçûye di binê îltîzama nêvdewletî de. Nûke. Mamosta em dê va peywendiyê wergirîn vegerine ve timamiya bernameyê. Elo êvar baş. Elo. Kî gel me bû hevalan? Kak Ehmed êvar baş. Elo çawanî başî. Serçavê min fermo bira. Fermo kak Ehmed. Elo çawanî başî bira. Gelek başim kak Ehmed. Kerem ke bira. Min pirsyareke bû seydayî. Kerem ke bira fermo. Fermo kak Ehmed fermo. Pirsyareke bû li ser rewşa kemendaman û li herêmê giştî. Kerem ke serçavê min. Hindek kemendam li tazaya Hevlêrê bûn. Belê. Belê belê. Hindek kemendam tabi'ê Hewlêrê bûn îna ne tabi'ê Dihûkê. Belê. Kirine aydî tabi'ê pîtaq karta zanyarî û pîtaqa erzaqî. Belê. Belê berdewam be berdewam be. Bo maweyê sê salan e jî maaş wernegirtiye, dê çi lê hêtin? Belê, tu bi xwe yan êkê te yê nêzîk bi xwe di gel vana de heye ku te balge hebît belê eve li Hewlêrê bûn, înan e Dihûkê. Belê, belê. Belê. Belê, belê, pêşî, pêşî mesela DAIŞ'e jî. Belê, baş e çi gotîne hewe yanî ewên ku hîn in. Belê, belê. Çi gotîne hewe, gotîne hewe boçî me hîn neqil kirîne ser nifûsa Dihûkê? Kak Ehmed. Belê belê me haşiye. Belê boçî Ev mesele maaş wergirtin ala esas maaşê feqîran e exîr vê dîma kê xistine ser kem endamiyê gotî hin jê Dihûkê wergirin. Dengê te. Belê îna gotî hin xelkê akirine tabiî dihûkin dişine dihûkê muamele xwe nîkin hemî tiştê we hazir bîtin ew di serederiya we kin. Belê. Hîn hatin, hîn dîf muamelêt xwe ra çûn yan hema we jî ji wê rojê were ji bîr kirîne? Na na em jî hemî dî dîf tiştê xwe ra çûn muamelet hemî dirist in lijna tibî dereca kêmendabûnê da me yanî ka çend e. Çend e dereca kêmendambûnê? Çend e dereca kêmendambûnê kak Ehmed? Dereca kêmendabûnê 60 sedê ye. 60. Zor zor spas bo te kak Ehmed. Memnûnê te me. Kak Ebdullah êvar baş. Elo êvar baş. Baştir ser çavêt min. Fermo bira. Xêr te mêvanê dest Memnûnê te me zor spas. Belê min li vêra piyarek e. Kerem ke ser çavê me. Belê erê baş e helbet rewşa kemendama li herêmê. Belê. Yani ya heyva 11 ya hetanê ke tenê mûçeyekê daye kemendama ev jî 70 tiştek daye tê barê me 75 tiştek bûye. Baş e ew çi planek heye ku bo plan emendama kirin. 75 sadê kêmendamî. Belê tê barê me mûçe we jî nîv nîve. Belê belê. Vê û mûçe ev e çend heyve te gotî nedaye 11 heyve? Heyva 11 hetanê ke. Heyva 11 hetanê ke dirist e. Dirist e ne heyv. Belê belê dirist e dirist e. Yani bu numune dibêjin Iraqê di vê rewşa reha bê dewletê şerê navxweyî de yani qirarê wê çend mûçê hîç neke me endama ne fermanberekî jî rû nabin hemî fiyetê ve mûçê xelkî têne destê xelkî de. Wate herêma Kurdistanê yani tenanet hatina DAIŞ bi ser sinora got bu qeyran we sê barê me hîç qeyranek çi niye herêma Kurdistanê. Belê. Zor zor spas bû te. Kak Ebdullah. Me peywendiyek heye wala. Elo êvar baş. Kak Mihemed Kerem ke. Kak Mihemed fermo bira. Baş kak Bulbul. Serçavêd min fermo bira. Wala kak Bulbul debê kem endam kem endam mesrefa wan girantir e. Wekî însanî saz niye natwanê bimeşî yan natwanê ew bike. Yani ew mesrefa eger ratbî wan debê li însanî sax ziyatır biye. Êsta bro li Ewropa ratbî kem endam ziyatır e li însanî sax. Çünke pêwîstî ziyatır e. Êsta wextî xwe Saddam ئەوەی پەنجەکی دەبا دەستەکی دەبا سەیارەی دایە سەیارەی معەوەقینی دایە کەم ئەندام هەموو خزمەتی مەبەست پەنجەکی نەبوو دەست پەنجەکی نەبوو سەیارەکی معەوەقینی دایە. دەبوایە حکومەتی هەرێمیش سەیارەیان بداتێ سە کا بابە هەر کورسیشیان ناداتێ کورسی معەوەقینیشیان ناداتێ بابە سەیارەیان نایە بەس کورسیان بدەنێ وەختی خۆی سەدام سەیارەی لێدایە خەرکی معەوەقین هەموو کەسەک وەریگرت زۆر مەمنون کاک زۆر زۆر سوپاس بۆ تە مەمنونیت ئەمە مامۆستا کاک ئەحمەد ئەس زانم بەسی هندێت کەتن بیشتن وەختی خودا ئەمل سەر ئەم بژین نفوسا هەولێرێ بووین پشتی هینگێ ئەمێ ڤە گوهاستینە نفوسا دهوکێ یە گوتین ئەمە هیندی دهوکێ موچێ خو وەرگرن موچێ گوتیێ فەقیرا بوو پشتی هینگێ گوتیێ کەم ئەنداما بوو رێژەژی شێستش سەدەیە بەلێ. جەنابێ تە ئاگەهداریەک سەر ڤێرێ هەیە یان نە؟ بەلێ مە بو هەر سێ بەڕێزا کاک ئەحمەد و کاک عەبدوڵا و کاک محەمەد ئەف سێ کێشە چارچێوەی چارچوڤێ یاسایەکێ خۆ دبینتن. هەرێمە کوردستانێ ژی تەشریعاتێ هەین و پەرلەمان تەشریعاتە دەرت کرد ساڵە 2011 یاسا ژمارە 22 تایبەت ماف و امتیازات کەسێت کەمەندام لە هەرێمە کوردستانێ هاتە دەرکردن بەس جێ داخەیە جەنابێوە بزانن و خەلکێ دیژی کەسێ کەمەندام کوردستانێ بزانت بڤێ ڕەنگی هاتە کرن. پەیڤەک هەیە لەسەر مستەوای نێودەوڵەتی دبێژێت عەرەبیایە لا شەی عەننا دونە مشارەکەتینا یەعنی چ تشتەک لەسەر مە نایەتە گوتن ئیلا پشکدارییا مە نەبێت ئەم بەشدار بین مە یاسایەک نڤێسی هەژی هەژی شکوە کە بە کەسی کە مەدام بتن کوردستانێ مەدا پەرلەمانی بەس مزرەداتێ سیاسی و هەر لیستەکێژی یاسایەک بخوێنات لوێرێ دا کو هەمی نەبێژم پڕوژێ منە هەر ئەو یاسایەت خو ئەبێت کو کەسێت نەک کەمەندام نڤێسین ئێ کەسێ کەمەندام نزانێت معاناتێت کەسێ کەمەندام چنە وەکی کاک محەمەدی شەقڵاوە بەحس کری هەمی تشت ئەبێت وا بەحس کری نیەت تێدارە بۆ نمونە کاک ئەحمەدی کێشا نەقلێ هەی ئش هەولێرە بۆ دهوکێ بۆ ئاکرێ ئاکرێ ژی حساب عایدی دهوکێ باشە یاسا کەسێت خودام کەسێت کەمەندام کوردستانێ ئێکش ئێکش بەندێ توێت بێژتن یعنی مادە دوێ فەقەڕە هەفتێ مادە دوێ فەقەڕە هەفتێت بێژتن پێویستە بۆ هەر کەسێکی کەمەندام لە هەرێما کوردستانێ بتاقە نیشتیمانیا کەم ئەندامی بێتە دەرکردن یعنی تو هەولێرێ بی ئان تو سلێمانیێ بی ئان تو دهوکێ بی ئان تو پارێزگا حەلەبچە بی ئان کەرکوکێ بی ئەتە ئەو بتاقە هەیە سەروی بتاقی مافێتە پارێزراوە نەک فایلاتە حتاش هەولێرێ بێتە دهوکێ پڕێڤە بەرزە ببێت و ئەڤێ یعنی ئەڤێ کێشامە وڵاتێ ئەم مەدوێت مە وڵاتێک مؤسساتی هەبێت کەسێک کەمەندام جارێکی کەمەندام بی ڕوتینا حکومەتێ ژی بلا دوو جارەوی کەمەندام نەکردم ڤان ڕێکاڤە خەڵکی نەوەستینن کاک عەبدوڵای کێشەی موچە بوو؟ بەلێ بەلێ بیشتر موچە یعنی ئەڤە بوو ما بار هەیڤا 11 موچە نەهاتی حتا ڤێگا بێ پرسیار ئەوە مامۆستا یعنی موچە بوو گیرو بوو باشە حکومەت دێ چ کەت دێ پێدا چوونەکێ بکەم ئەنداماکە دێ سەحکەتێ کار ڕێژا کەم ئەندام بوونێ چەندە باشە کەر کابرایەکی ڕێژا کەم ئەندام بوونێ شێست 65 سەدێ بوو یعنی شن نیت و موچەی بدەێ پرسیار الڤێری ئەوە مەسەلەن چاو یەکی بدو چاوە وەرە چاوێکی ژیل من ڤەکە چاوێ دژی دهش سادێ کا چەندە ئەم دێ تشتەکێ داینە بەر وەرە شنی ببینە شنی حتا ئەس نە هەیڤا 150 هزارە بدەمە 150 هزار لازمە و قەهرژی سەڕۆبی جێ داخەیە جێ داخەیە سەیدا بلبل ئەو یاسایە ئێک فەقەرە ژی بلا وەزارەت بێژت بنی جێبەجێ کری ئێک فەقەرە بلا وەزارەت بێژت وەزارەتە کار و کابر و کاروبارە کۆمەڵاتی بێژت بنی جێبەجێ کری یعنی وەختی کە مەدامەکت ئاخفت بلا نە کەس خواوی دی نەکرد کەس عاجز نەکرد وەختی بەڕێزێک تەلەفۆنی ژیت کردن حەقی ویە چ بێژت بلا بێژت و وەختی هەمیش دیفاعش کەسێت کە مەدامت کینە لڤی وڵاتی بلا بزانن بۆرێ مە گەلەک گرانە ڕێژە کە مەدامە کوردستان ئەفروکە 115 115 می دیفاعش خەلکێکی تی ڕێژەوانە کوردستان 115 کەسێک کە مەدام الکوردستان نە هەیڤە موچە نەوەرگرتی موچەیەکی 105 بڕیارە کۆدای ژوورە چارەسەرکردنە قەیرانە کوردستانی ڕێز و حرمەت منێت بۆ نایە بەس بڕیارێکی دەرکردن کێشە خود دوهن دەکردن و بڕیارانە ژی نەیاساییە گەلڤێ یاسا 22 نەیاساییە بێژتن کەسێک کە مەندام. Ew kesê kem endam bû nizimtirîn mûçe dîf yasa dîf yasa yas behsê yasayê dikim ji berî xwe neyna derê. Nizimtirîn mûçeyî mûçê kesê keş nî teîn bibe til muessesatê herêmê. Yê wî 300 hezara kêmtir nîne. 300 hezara naçe bit kêmtir bit. Yani 300 hezara bû 450 hezara. Dîf rêca rêja wî ya kemendamî ye. Nuke hikmetê divê ten paksaziyê û çaksaziyê bike di lîsta kemendama de. Cihê destxweşiyê ye bes bawer bike hikmeta herêma berêz. Tu çend çaksaziyê bikî di lîsta kesê kemendam de ku ku hemî feqîrê di Kurdistanê ne kesê kemendam. Tu divê çaksaziyê di kesê kemendam de bikî. Yanî çaksaziyê di qotê xelkê feqîr de bikî. Tiştê dî heye ke te vê çaksaziyê bikî tê de bike. Cihê destxweşiyê em em cihê destxweşiyê li we dikîn û û cihê fexr û şanaziyê eger hîn bişên dînarekê bo miletî vegerînin. Dînarekê zêde neçite di qulaçekê re. Bes ji kemendama dest pê bikin bila ser çava. Bes yê kemendamî bide işnîka çaksaziyê û paksaziyê bike. Çaksazî û paksazî jî te kir bi şêwekê dirust bike. Yanî pisyara xwe ez hîvîdar im. Pisyara xwe bi kesê pispor bikin û bi kemendamî bi xwe bikin. Kesê kesê têr haşê birsî nîne ev mezinê di me yê digotîn. Kesê kemend kesê ne kemendam jî Haş kemendam. Wên haş kesê kemendam nîne. Û nexasme evê ku kemendam jî di mala xwe de nebîtin. Haş wî nîne yê ku kes di malê de Bila biryarê ser hal û wez'ê dî nedit evê kemendam û evê kemendameke di mala xwe de hey li vêrê em Destê me di nav destê we de. Çaksaziyê û paksaziyê me bi xwe nevêt. Kesekî ne kemendam. Kem endam bê tehsîb kirin. Kem endam bê tehsîb kirin û parê kemendamekê wergirtin. Çaksazî û paksazî gelek pîroz e. Bes xelet nekin, xelet nekin. Ew xeletiye jî karesat dê lê kevitin. Ev anûke wezaret li hîviyê ye bikite ne wezareta kar. Ez bi xwe, ez bi xwe hindî dilê min ê 50,000 kemendamê di Kurdistanê ve. Eger hindek şeva wextê tê te bîra min berî ez bim vim xewa min jî nahêt. Bû 50,000 kesê di kemendam li Kurdistanê bi gelek cara qehrewan wel min dikit şev xewa min nehêtin. Dîv biryara nûkeya wezareta kar biryarek gelek gelek faşil dereceyek. Dîv biryara wan a 50,000 kes li Kurdistanê kemendamê rasteqîne li Kurdistanê naçite di lîsta kemendama de. 50,000. Belê ji ber ku yê gotî pêtivî ye telîmat ev li gel Kurdistanê wez ser û jêrê tête kirin. Telîmat min nedîtiye bi teşrîateke bit li welatekê telîmatê wezîrekê yan wezaretekê ser wan teşrîata da bin. Ev e nehatiye kirin. Were yasayê bi me cêbecê ke wezareta kar yasayê karê xwe cêbecê ke. Ev yasa 22 jimare 22 sale 5 sale der çûyî ev yasaya li Kurdistanê. Mamosta hewe hewe bi kîtabekî ev bangewaziya ku vê gavê cenabê te radigihînî gihandiye vê wezaretê ku ev xeletiye ye. Yanî te 50,000 kes hebin kem endam û ne kem endam bi malê de ma karesat li vê mezintir heye û şinî êkê çavek jî pê ve nebî tu bijî nepa çavê diyê baş e ev e 50 sedê ye. Cê daxê ye. Kitabê hatî kirin, seredana wezîriyê hatî kirin, xwepêşandana hatî kirin, fişar, fişara hizbî û û û cada Kurdistanê hatî kirin. Me xelkê diyê têgihandî gelî xelkê bi şeref werin 50,000 kes dê ji vê yasayê êne derê xistin. Yanî kesekî kemendam pêtiviye 65% kemendam be. 65% çima ye? Yanî 60% ne kemendam e bi nezara wezareta efendî. 60% ne kemendam e. Dî van telîmat 65%. Were were bêje min ew kî ye dê bêje te te ev e 65% e. Ey bo 64% nebit. Ne, bo 67% nebit. Kesê nabîna, kesê nabîna 70% ye. Yani çavek nebitin û nîv çavê di jî nebitin. Êdî eger ji vê negete vî halî nakine kesê nabîna. Kesê nabîna em dibêjin kemendam e. Endamekê ji dest dayî, çavekê ji dest dayî, endamekê serekî ye. Ew kesê ev biryare dayî, her kesek bitin, her kesek bitin. Bila bila bi dizî ve carekê dewam bikitin li wezaretê û çavekê xwe bigirin. Ku dew şit wê rojê hemiyê dewama xwe. birêve bin. Çavê dî hemî bila bûyî bît. Bila bila çavî bûyî bît ewaf bî. Ne bila çavekê xwe bigiret û bila zadî bixwe li nav eyalê xwe ka dê wî kevçikî kî vebet. Bi dê dê şêt xwarinê xwe. Yanî biryarê bide biryarê bide bes bes îhtiram biryarê li ser xelkê xwe bide. Yanî piçe ku îhtiramê tê de bêle bûyî xelkê xwe û renge ew xelkê xelkek hebe çavek li dest de bit şerî çavekî dest dayî. Xelkekî hey dest Zorbey ew in jî mamosta heqîqet yanî ew in ku bergiriya vî welatî de welê hatîne. Ser têntiyekê de keftiye, şerekê de welê hatiye û heta dîmayê. Mamosta em dê va her du peywendiya wergirîn ji mêje bira der ser hêlê ne. Kak Harîwan me tu gîr û kîrî kerem ke bira min were. Ser çavê min eleykum esselam. Demê we baş. Baştir ser çava fermo bira. Rastî ez ne dilim ew ew peyva berêz me ku gotî em destxweşiyê li vê çaksaziyê têne ku tê kirin di yanî di mûçê kemendama de. Ne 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 we nabêjîtin tu xelet tê gihê. Ez bînim cihê tiryar e ne cihê destxweşiyê ye. Tu xeletê tê gehiştî kak Harîwan. Bêştin heke çaksaziya rasteqîne bît em destxweşiyê lê dikeyn. Belê. Belê ya rasteqîne ya dirist tu jî destxweşiyê lê dikey bes bêştin ne li ser hesêba kem endamî çaksaziyê bikin. Belê. Wet bîşt. Belê kerem ke. Xweş bila Ez ê bêjim divê çaksazî bête kirin bo ev ev mûçê di bin dîwara bête kirin ev çaksazî bête kirin bo hindê ku ev mûçê dî kêm ken ana parê teze verêgiriyê lê dikin. Belê. Swîdî Alî Hemed Salih ragihand 315 milyar dolar yanî çûye ji derve yanî kesê berpirsiyar nîne. Û hesab ke ken sehkeyê mûçê Herêma Kurdistanê heme yê sala ke kete sehkeyê 5 milyar dolar e. 5 milyar dolar yanî yanî ne payekî gelake 315 yanî milyar dolar ku biçine ji derve yanî kes bo hesabê neketin. Belê. Ya di jî ez bînim cerîme cerîme hikmet Çît yanî bû fayla yanî bi wan fayla destê xwe bi wan fayla dirêj kir evê dikem endam. Evê pê çênebît xwe şo bikin. Evê pê çênebît daxwaza mafê xwe bikin. Yanî ez bînim tiştekî gelekî xelet e. Gelekî xelet e hikmet vê çendê diketin. Memnûnê te me kak Harîwan. Belê kerem ke. Min pirsiyarek û berêz heye. Kerem ke. Şeba wekî bêjim dezgehê evê kem endama evê bû ew yê yanî yê yê kemterxem e an jî Yanî em wê bêdeng ê, yanî xwe bêdeng kir beramber ev biryara Encûmenê Wezîran derkir ku nîvî kem nîvî wan. Rêveberiya kêm endama xwe bêdeng kiriye? Ne, meqseda min ku kêm kir, yanî ev ev rêveberiya kem endama bo jî ya bêdeng e. Belê belê her ew e. Belê. Zor zor supas kak Harîwan. Kak Heval êvar baş. Belê. Kak Heval fermo. Sida min pisyarek hebû. Belê kerem ke. Got nisbet teviyet kêmendama. Belê. Kurê min tezan du zar 12 sêzê 12 me çêkî niştina vê ta nehatine cana pisyarek seyda kê ta. Li 2012 hewe navê xwe çêkirîne. Heva 2012 me çêkirîn firekî nerbîlê û firekî nerbîl darayî û ji darayî nege. Belê yanî û rêja kêm endamiyê jî bo hewe dane mamosta Harîwan. Belê eya danaya dirist e nav firekî Erbîlê şerbî nehatine heta vê roj 2012 me firekî Erbîlê hêşta nehatine. Belê memnûnê te me dê vê gavê mamosta bersivê li ser det kak Mihemed êvar baş em dê bersiva deyn piştîngî hevalan kak Mihemed kerem ke bira. Kak Mihemed fermo bira. Belê. Fermo. Selam aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullah. Fermo. Seyda me piçareke heye ji te bikim. Kerem ke ser çavê min. Me nisaxeke heye xîzana min a. Belê. Nebînanen çavê tê. Belê. Vêca me ser zemanê Doktor Ecîbî dev îlac bo kir. Got bira eve dê vî îlacî xwe heta tu mirit. Çi îlac dî bo nayne kirin. Hema çavê tê tosabin, nerabin. Demarê tê sekinîn. Eve dê van hebka xwe heta Xwedê Teala ruha wê bistîne. Ger tu nebe çi herdem gera. Derece ji hat em hane dokî lijnê me bo lijnê dereca wê dana 85 sedê. Belê. Piştî fetreyeke dîtir lijne hate Zaxo. Careke dî çone pêş got manê alem hîlat ku tu niza çawa va ratiba aleme tu ergirt em ji rabî çone wêrê dereca wê dana 40 sedê. 40 sedê. Min got san me piçikî me hane ji derve got ne mala dana 40 sedê. Ez ji rabî çûme wêrê min gotê seyda. Hal û mesele te vena ve heke her rojê çar hebka nexwit rojê çar hebka nexwit çavê tê navebin elle çar hebka bixwit heta çavê tê vebin. Û şîşa şîşa wan dermana ji ev 75 hezara ez boz kerim. Got bira qirara hatî hosane ya ma eve ye hewa ez bêt eve hewa nebêt her da wezaretê li Erbîlê bixwe miraceê bikin. Xwedê ya ma careka dî ez derkem ber derve û eve dibêje me divêt kanê dî çi biryar bin ser vî tiştê hosa zana çi li sadê. Belê memnûnê te me mamosta Mihemed zor zor supas herî sax bî. Mamosta ka karî wan behsê hindê diketin bêjtin şerm nîne ku hikûmet destê xwe dirêj kete wan faîle ew faîlên ku kêm endam ku pê çênebît bi xwe şûlekî bikin eve biçinin li wêrê ku min hewl û quwet nebin şiniyek bêtin li berîkan bînin yanî eve dibîte wekû çi mamosta ez neşêm çi bikem Were tu dê ji berî kamî re. Yanî ev ez bîte heqet hindek navên kirê diçine ser van tişta û dibêjtin boçî rêveberiya kêmendama li Dihûkê bêdengî hilbijartiye ser evî babetî. Ez nizam çend bêdeng e bêdengî ne bes ka karî wan we dibîjît. Rast bêjit. Rast bêjit cihê daxê evê ku ev bike berpirsen ji rewşa kesê kemendam li Kurdistanê. Gelek cara bêzariya xwe jî dibînin wextê kemedamek kula dilê xwe behs diket. Bila baş bizanin ew kemedamek xelkê vî welatî ye û ew jî bo xizmeta wî yê çû wêrê. Ji wezîrî heta berêberê xwarê yê yê hemî bo xizmeta miletê yê çûne wêrê. Hemî xizmetkar in. Hêvîdar im hêvîdar im kabîna bêt kabîna bêt nebêjine çi wezîra wezîr. Bila bêjinê xizmetkarê kemendama, bila bêjinê xizmetkarê rêgawbana, xizmetkarê emn û asayîşê do xwe nebînit wezîrekê yê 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 hewatêkirî xwe nebînit mezin. Belê ev ne kêşit kesê kemendam li Kurdistanê. Yanî te kesek dîtiye te fail bit. Hemî hemî bêzar in ji vî wez'î ji vî halê. Eger mewzif jî ew ê ku ji wezîrê hetayê xwarê berêz Ew jî got xwe ne te keme kesê keme dam xwe keme dam hawara xwe bo kê bit? Bo Iraqê bit, bo Tirka, bo Ereba, bo Ecema bo kê bit? Eve jî ne rewa ye. Eve jî exlaqê me rêkî nadit me. Ne me hikûmet hekeyî lazim e guhê xwe bide te vî keme damê. Lazim e guhê xwe bide te vî vê rêjê, vê sipayeka keme dama yê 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 hatiye xuluqkirin li Kurdistanê. Netîca rêga û banê seqet e, netîca derziyê û teserufek seqet e ya tenduristî, netîca ev hemû ev hemî elxamê ku çandîn li zozanê me yê di Kurdistanê kes newêre nêzîkî zozanên gundê xwe bibe, 10 milyon elxamê çandîn li Kurdistanê hikûmetê diktatorî ev te hemî maye hindê ne ku bine çek wesayê belav kirî nav miletî de telqe ji destî derket û yekî dî kemendan bû. Û dijmin DAIŞ'ê hatî ser sinorê me. Ev te hemî hokarên tu kesê kemendam kesê kemendam it Zêde be. Kewate pêwîste hikûmeta herêmê gelek sana heye hel û çareser. Bes bêjine kesê jêhatî kesê jêhatî li kesê li cihê baş dayne da xizmeta welatê biket. Kak Harîwan û kak Heval û kak Mihemed diyar e telefonatê wana de û peywendiyê wana de. Her sê her sêk û yê berî wana jî kak Ehmed û kak Abdullah Malê de hey. Ev ê te her şeşê tenê yê hest xedreka mezin dikin naxê xwe de nûke çi dest de nema telefon televizyona Behdînan sat nebit dengê xwe bigehîn tê. Belê em li gel we mujtemaat em kadirêt ev ê ku me xwe bi xizmetkarê kemenda ma dîtî bawer bike em bêdeng nabîn û eger eger wiha jî hebiten Me çend fişarê bo wezaretê birîn, me çend fişarê bo hikûmetê birîn û me çend ca hikûmetê agadar kirî. Nê nê hindek zirûf exlaqê nîştîmanî rêkê nadite kemendamî bê ser cadê û rêka û bana bigiritin. Ege heqê wan e. Ev li ku li Ewropa tê de kirin, ev li ku li Emrîka tê de dewletê pêşkeftî eger em wê bikîn bi heqê me ye. Bes em wê nakîn ji ber hindek egerê derekî li ser Kurdistanê ev rike. Me rêz û îhtiram me yê digirtîne li hikûmeta xwe. Hikûmet jî bila Hindî wê îhtirama em lê digirîn bila 5% hindî wê îhtiramê li kemendamê xwe bigirtin. Çi bû te çi ji hesaba te kêm nabitin eger tu şîna 7 milyara 7 milyara gelek gelek sanahiye bo hikûmeta Herêma Kurdistanê 7 milyarê xwe careka dî bikite 14 milyar wekî cara û û mûçê kemendamê ew mûçê ku wallahî mirov şerm dikit behs kitin cê xedrê ye eva ku gel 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 kiçka kak Muhammedî hatiye kirin li Zaxo rêje ave kêşa me me got çaksaziyê bikin. Gel xêzanayî belê. Gel xêzanayî me got çaksaziyê bikin. Bes bi usûl bikim, bes bi hindek. Zamîr, wijdan. Zamîr bikim, bes hindek pêwerê tey nêvdewletî bikin, bes hindek wijdan a hey şûyê wijdanê dernekevî kesek, kesek çavê xwe ji dest bide tu bi vî rengî hesabê bikî. Lê kerem ke ev yasa 22 şimûlê wan nakitin. Ev bî taqe te bû çênekiriye. Xwendin te bû ferahim nekiriye. Te bi rêga van bû çênekirîne vê di vê qanûnê de Mamosta yanî birader êkê ji we behsê hikûmeta Iraqê diketiya behsa ji navçûyî dibêjtin gelek qedrê kem endama digirt û gelek harîkariyê we dikir û torombêl didanê tenê min divêt ez vê bijme cenabê te. Heger ereban ke dabine kem endama gotiye hîn dê ser kîrê rahên û çin dê çawa li cadê derbas biye rexê dî dê çawa êk Harî te ket wextê tu derbas bî û heta dîmayan evê nabîna û heta yanî pêtivî heker da bi min girtiyê daynê jî. Hemî tişt daynê. Tiştekî wisa heye. Ka bizanî dê çawa derbas bî tirimbêlek te nekujî nê tu çiya rexê dî xwedê zanî dê çi çêbî. Kemendam e ma kese derecka ra çû boçî kemendam e. Ne eger eger wezareta kar û hikûmeta herêmê ev kabîne têk dî fêke eger ser vî nematî biçin. Heft cîlê dijî yê kemendama wê çendê nabîtin ew bişêt erebana xwe bi kursiyê xwe li çêrê xwe bişêtin heta heta parkekê biçetin tenê kes destê wî negiret. Em ê digerîn û me yê dîtîn li derve eybek gelek mezin e bo hikûmetê êk destê kemendamekê bigiret. Eybek mezin e bo hikûmetê bo kemedamî. Serok Şarewanî îstîqaleyê kirî ji ber ku ji ber ku kemedamek ji kursiyê xwe yê hatî xwarê û neşiya qadirma serkeve. Rempenê ne. Wezîr îstîqaleyê kirî ji ber ku kemedamî li tazekê de li cadê ji kursîkê ketî. Wezîr îstîqaleyê kirî. Erê ew jî ew jî yanî em jî piçek hindî wan dinyayê bibînîn. Kemedamî bigeyîne rewşek dî. Evê nûke berpirsê van dûsa di hikûmeta herêmê de. Ez ez wî agadar dikim ji vê çendê. Hêvîdar im vê kelî vê peyva min wekî birayek wergiritin. Heke te cihê xwe hêla ji wezîrî heta berêwberek berêwberekê biçîk li parêz wekî parêzgeha Duhokê. Wextê te ew poste hêla bila xelk rehmeta bo te virêkit ne nefreta. Nê kemedam kemedam çînekê mezlûm e û mezlûm ji wextê duayê lê kê diket li navbeyna wî û Xwedê çi hîcab nînin, perde nînin duayê tê te qebûlkirin. Hema ji riyê dînî ve vê li ber çav bigire. Hema ji riyê komelatî ve vê li ber çavê bigire. Hema ji riyê bi bi zatê xwe zatê xwe wijdana xwe vê li ber çav bigire. Yanî dê çi qewmet eger tu wekî Kak Heyriwanî gotî tu dakokiyekê kesê kemendam bikî. Rast e tu kesekê ne kemendamî Xwedê emrê te dirêj ke tu înşallah tu ca kemendam nebî. Bes bo dê me naçar kin em ê kemendam bên şerî bikîn sera kemendamekê. Ne şûlê te tu vî karî bikî. Eger te şûlê karê xwe kir dirûstahî dîfê yasa perlemanî derkirî. Me çi kêşe nabînin, em jî nayêne ser televîzyona û behsa kêşe dixwe nakin çi caran. Zor can. Mamosta ez dê va her du peywendiyê werim ku dîmahîk peywendî ne birader serhêlî ne dê vegerine ve timamiyê. Deyka darînê êvar baş. Deyka darînê fermo. Barînê. Hala başî. Ser çavê min deyka barînê. Destxweşiyê bernameyê dikim. Memnûnê te me. Min pisyarek hebû ser kêm endama. Ser çavê min kerem ke. Min kiçek hey. Belê. Belê belê. Bes çek dengê televizyona xwe kêm ke deyka barînê eger eziyet nebît. Min kiçek hey seral demaxa ez saz sadê ye. Belê sadiş sadê ye. Û ez ez ma me fermanberên dewamê jî dikim. Belê. Û vêca ez poneşim emrê 13 sala û koçe heye bû dewama bû gelek û zehmet e ji eczoyê saz sadê ye. Memnûnê te me deyka barînê. Zor zor spas Xwedê harîkarê te bît. Kak Dilêr dîmahîk peywendiyê var baş. Elo êvara we bi xêr û xweşî bite. Xoş te. Ser serê min. Memnûnê te me zor zor supas. Fermo bira. Ez ji bixêrhatina Wezîrê Memnûnê te me pêş mamostayî ve. Kerem ke bira. Ez min ji du pirsiyarê hene. Fermo bira. Yekê ez dibêjime hikmeta herêmê yanî ku bi daxewa me'el esef yanî şerma xwe û eyba xwe rabin destkariyê moçê dikêm endama dest kine 90,000 dînar yanî bon eyb e bon şerm e yanî ku malê kêm endama. 9000 dînar. Yê fermanber jî bê lêkirîne 60,000 dînar. Erê ez dibêjim wan yên kurek mesûlekî yan seyîdekî çend dehan çûne derveyî welatî ku milyaran pare lê didin û 90,000 dînar jî didin endama. Erê ev e şerm ji xwe nakin yanî heta kengî em dê dê wisa mixabin yanî bo van kesan yanî însaniyet û însaniyet li dev van însanan nîne birayê Dildibar heval min ê teyne yanî ev e ku ji dile ke spî ez dibêjim hindeka nîne epa bo misafir xwe bikin ya hikûmet ya ya wezareta kar tu li kî vey 90,000 dînar dê çi pê tu çi pê nayêt. Û pirsyara min a duê jî ku ji Seyda bila bersiva pirsyara min a duê biraderek min ê hey fermanber e ku çi melûmat werhin fermanber e yanî çavekî xwe yê ji dest daye. Ez ê nîvî hema ew ê digirtin û neyê çi karane fermanber xwe çi de mizgeftê yanî hêdî hêdî ew jî projê çi de mizgeftê û heke yek destê yek dî çi de mizgeftê û 200,000 dînara didê erê ka Seydayê çi zanî bê ser van hene yanî ka ev moça dê ne qet'e kirin an dê mîne tu bin çavdêriya Xwedê de bin û Xwedê Zor zor spas bo te. Memnûnê te me kak Dilêr. Mamosta dayika Barînê behsê kiça xwe diketin bêjtin jiyê wê 13 sal e, şelel demaxî ye hey ez fermanber im û ecza wê jî sed ji sedê ye. Ez bawerê me ku di kabînên berê de behsê hindê kiribû ku ew kesê êk di malê de hebî dikem endam heker çavê xwe bide tê ew jî wekû fermanber dihête hejmartin heker ne dê bo êkî bene mala wî çavê xwe bide tê ku fermanber bî yanî heqîqet nîzameka Ewropî bû wekî xeyal bo me çêbibû di hizira me de ku tiştekî wisa heke çêbît Ewropîya êk bête di mala min de kiça min bi xwe dan ket yan heker ez jî bi xwe dan kem Ez jî fermanberê hikûmetê bim. Her wextê ew kiçe ew kure çû ber rehma Xwedê wî haletî bi ferqa min û fermanberekî nehête kirin. Tiştekî gelekî baş bû. Bes vê gavê çi li wê biryarê hat mamosta? Tenê biryar bi hubrek û ser wereqê wekî yê me yan jî tiştekî dî bû? Belê. Cê daxê Eyûbiye hever li ser wereqê. Di esil de, di esil de ya yasa 22 ya maf û imtiyazê di kesê kemendam li Kurdistanê belê nesa pê hey ku wekî xwişkam dêka barînê. Belê. Her kesek, her dayikek şelel demaxek di mal de hebit kesê wê yekê bit, kur bit yan kiç bit. Belê. Eger fermanber bit dê hemî mûçê xwe ve diçit xizmeta ewî Ewî kesî ketiye di malê de. Kemendam kete li malê. Dê çavdêriya wî ket, xizmeta wî ket, şot û veşot, xwarinê didê. Eva wekî yasayê bo rê xistî. Eger ne fermanber bit ew dayike dîf yasayê, dê wê teîn kin fermanber û dê çit xizmeta Xizmeta wî kesê êkî ê mala xwe ket. Ê mala xwe ket, evê kesê kemendam. Bes heta nû ke cêbecê nehatiye kirin, Ev e kêşa me li welatî heta navbeyna weza parlemanê parlemanê Kurdistanê û encûmenê wezîra çi dîwar nînin. Çi dîwar nînin. Her dikê çarçêwe dîwarekê mezin dane. Ez tê nagehim yanî bo 200 metre yasa nagehet ji parlemanê nagehete Encûmenê wezîra. Encûmenê 200 metre. 200 metre. Eger gehiştiye wezîrê hey bi karê warê parlemanî. Cenabê Wezîrê bi wezaret bo çî asanayê cêbecê kirin pisyara vî xelkî bidin. Ev xelke li mala xwe muîz bî. Cewaba me bidin. Te cêbecê nekiriye. Muddayê am li Kurdistanê bi hezar nimûnê bi vî rengiyê diheyin. Ev xelke vî xelkê hînê diheyin. Yani ezafil îman hînê diheyin. Bo çi ev yasanayê te cêbecê kirin? Bo çi ew kese bê beş bitin ku yasayeke hatî derkirin li Parlemanê Kurdistanê hikûmet cêbecê nakitin? Sinagem kê cêbecê bikit eger hikûmet cêbecê nekit? Ev xelke ne xelkê wê hikûmetê ye. Ew parlemane ne bi dengê wî xelkî çûye parlemanê ew yasaya derkiriye. Dê dê parlemanê berêz te yasa derkir be dawetdaçûnê jî bike. Dibû çi wê wê erkê giran nexiye ser milê me û keme dema muîzkî zêdetir li vî welatî. Sanahiye çareser. Em ê çareseriyê gerînin li vî tewerê vî çend deqîqek di wê dîmayê mamosta. Rêkîn çareseriyê dê çi bin ku ev xelke? Di jiyaneka xweş de borît. Ev xelke ew nebît ku çi pê çênebît û hin em biçîn berîka wî jî de bînin. Yanî rêkê çareseriyê bi serferaz bijît. Kî dizanît ev kem endamên heyn hemî wekî ku me li destpêkê gotî nîveka we ew nînin berokên cepha welê hatîn. Nîveka we ew nînin ser elxamê de keftîn û heta dîmayê. Nîvekên we ew in an derzîkekê yan bi rêkekê hatin û çûneka tirumpêlê hadîsekê rêkeka xirab heta dîmayê welê hatin. Yanî kêmê hey ewê ku zikmak da tiştekê wisa bît heqîqet kêmê hey. Yanî gelek hey şelel demaxî. Ma şelel demaxî ji ça tê? Belkî meselen wez'e nexweş bû, êk ji mala wî bi rîdane ku ewî dî çêbû, belê çavdêriya tenduristî nebû. Yanî heke tu dî bi çi heqîqet evên heyîn jî hemî bîtin kêmokasiyên me bi xwe bin lewma ew çêbûn. Em ê bijîn çareseriye çi ye, çi ye? Madem kêmokasiyê me ne ev mirov ew lê hat. Çareser wextê tumuh biçîk dibin hindî mirov muîsteret biten. Em dêne ser wez'ê maddî. Îran baştirîn baştirîn nimûne nêzîkî me. Komara Îslamî ya Îranê sadê êk êk ji sadê firotina nafsa xwe ya Îranê kiriye di qaza kesê kemendam de li Îranê. Yanî gelek cara hikûmeta Îranê deynî ji qasa kemendama diketin wextê mihtac dibtin. Qasa kemendama herê tijî dibit rojane û çi kemendam jî li wê rê bê mûçe nînin, bê xizmetguzarî nînin, bê dest û qaçê sîrahî pelê destkird nîne, tenduristiyeka baş bû tête kirin. Baş e baba diçîne Îmaratê, kertê taybet. Îmaratê ferz kirî yasaya îstîsmarê da li welatê xwe, bi zorbeyê kemendamê xwe teyîn kirîn û yê kirî ferz kirî li ser mustesmirê li welatî de. Û her wisa yê ferz kirî wekû zekateka resmî ji wan werdigirtin bo sindoqa kesê kemendam li Îmaratê. Ji ber vê em wekî paşa dijîn, wekî paşayê xelkî dijîn li van du welata kemendam. Ev bi du nimûne nêzîkî me ne. Li Kurdistanê, li Kurdistanê tenê û tenê ez ê vê çendê bêjim. Bes zerîbê bo kem endamî, bo sindoqa kem endamî zerîbê li ser cigare û meşrûbê kihûlî deynin wextê tê de Kurdistanê dê dê miaşê kem endama û qasa kem endama yê de tijî kirin û mihtacî wê nêbit eva hikûmet ji qasa hikûmeta mîzaniya hikûmeta herêmê tîn te derê. Bez gumrikê deyne ser van her du tiştan Kurdistanê kêşe namîne. Mamosta min hez kir ez pitiya demî digel cenabê te bim lê demê min berev dîmayekê ve çû heger cenabê te peyveka dîmayekê hebî bi kurtî tu çê kere bikeyî. Kurdistan Kurdistana me hemiyan e em hemî xizmetkarê di vê Kurdistanê ne. Me gileyê tey me gazindeyê teyn dilê we mezin be dilê we gelek ji vê çendê meztir bitin. Kesê dikeme dam rêkê bidin baxivin daxwazê bi wextê gotin jî destê xwe li ser êşa xwe birîna xwe deyna hikmetek hêja be, wezîrekê hêja be, wezareteka hêja be mezin be dîv dengê kemendamî were û ew de ew birîna wî çareser ke çunke eger tu çareser nekî kî dê çareser ketin. Hêvîdar im Kurdistana min avadan bit, hêvîdar im pêşmergeyê min serferaz bit. Serkeftî bit û dijminê tu jî hemîşe şikest dîv şikestê bixwin. Xwedê di Kurdistanê parêzî û spas bi we û vî bernameyê qeşeng jî gelek memnûn. Zor zor spas mamosta Fersed, zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Gelek spas. Zor zor spas. Serkeftî bin inşallah. Belê bînerên hêja û xweştivî, vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê hewe êvara badînan, hîvî dikem em şevên piçek xizmeta wên berêz bikeyn. Heta muhîn û xelekên dahatî yên vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.